Belê li ser diziya çekdarên PYD ji mal û milkên welatiyên Rojavayê Kurdistan wek hûn hat di nûçeya me jî de hat. Ez ê vê babetê li gel mêvanê xwe Birêz Menal Hisko şirovekarê siyasî gotûbêj bikim. Birêz Menal hevdema te baş bi spas ku tîro mêvanê me ye. Destpêkê de yanî hêzên ewlehiyê li her welatekî dimînin û hene. Destpêkê çi me re bêje yan jî tu behsa erkê hêzên emnî li hember welatiyan tu bike bi giştî. Berî ku em têkeve nava roka vê babetê de. Kariyê divê giftûgo bi cîhetek siyasî re hebê, îtîfaqek siyasî di heremê de hebê, heta wê gavê dikaribê ewlehiya deverê ji va hêzê emniyetê û tu bi ware giftûgo bikê. Ema îro roj wextê ku di rewşa Sûriyê bi giştî de û di rewşa Kurdistana di bin destê Sûriyê de, dema ku tu dimeyzênê kesê ku li ser erdê hukum dikin ew kesane girûp in, girûpê çete ne, ji vî alî dibê ji vî alî dibê, Ji ber vê yekê jî kê tu nikarî tu derba giftûgoyeke li ser ewlekariyê di vê meselê de ew şîrove bikê. Şîrove şîrova grûpê çete ye û grûpê çete îro çi qazancê û çi sûdê ji va şer û pevçûna û ji vê tevdanê di deverê de dikin. Yanî di vê derê weke ku min got yanî heta dema ku Amerîka bi hêzê xwe dewletê Ewropî ware deverê de bûn ewa bi hişkere û zelal digot armanca me Armanc şerê terorê ye, şerê DAIŞ e, lê ema di warê siyasî de yan jî di warê ser erdê de, di warê em bêjin parastinê de wekî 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 nemûne xeta sih û şeş di Kurdistanê de yan jî kê xeta sih û pênc di di ji rexê Bexdayê û bi hêla Besra de ew tiştana nehatiye kirin. Ji ber vê heta îro em rewşê xirab gotêne kirin yanî bi giştî grûp rewşê birêve dibin. Yanî birêz ji bilî binçavkirin û revandina endamên ENKS'ê ji aliyê çekdarên PYD'ê ve wekû niha di nûçeya me jî dihat çekdarên PYD'ê kiryar encam da ew jî derbasî cihê karê Jîndar Berekat piştî ku ew binçav kirin û revandin du çekdarên PYD'ê derbasî ofîsê bûn 19,000 dolarê Amerîkî û çar mobayl dizîn. Çi ji roveş vê yekê tê kirin ji vê kiryarê dest pê kirin? Mixabin ji xwe problema herî mezin îro ya ku rewşa miletê me tê de ye, em tiştê biçûk nîşan didin ji bo xatirê tiştê mezin em li ber çav nedên winda bikin. Pkk vê siyasetê bi zelal û baş zanê bê çi dikê bikê. Yanî wextê tu 12 sal hesê bikê 11 keta 12 sala de ji emrê şoreşa Sûriyê ve û pkk qendîl devera me birêve biriye ji wê çaxê heta weke îro Dema got ji pkk pirs bikê ka semyanê deverê ji betrolê ji genim ji serpêhatî û tiştê go heta bi hêzê Amerîkî ew perê go terxan kirin ji boy deverê tê meyzênê go bersiv tune ye bersiv hatiye dizîn hemû hemî jî kê îro di şikeftê Qendîlê de bûne dolar û hatine dizîn dema go îro kiryarê halo têne kirin yanî li ber çavê xelkê û alemê û bi hişkere dikevine dikanekê de vî şêweyê diziyê dikin ji boy bala milet werê te ser wê diziya biçûçik Bêjin grûpeke, grûpeke em ê wêna muhasebe bikin, muhakeme bikin, ji bo milet çavê xwe ji diziya mezin wergirê. Ji ber vê yekê jî kê dema ku tu ji pkk û kesê li ser pkk û saladariya îro ku xwe xwetiye saladarî pirs kê, tu dibêjê ka qazancê we di nav milet de çi ye, dîrekt balê dikişênê, dibê ma ev bi hezarê şehîda me ne ji bo te dane. Ji ber Ku grûpeke diz, grûpeke xwînmij, qatil, grûpeke ku hatiye bes rewşê têk bibê û heta jê bê dolara bidizê bikê devera xwe de, ew grûp bersiva wê ê bes xwîn û sîlah bê ji ber qazanc li ser erdê bi rastî tune ne û nikarê yek qazancê jî bidê xuyakirin di wextekî de gereke îro devera Cezîrê bi kêm kêm ne kêmî başûr be di avadaniyê de, di xweşbûnê de, di xizmetguzariyê de, di hemî aliyê xwe de. Yanî pkk zêdeyî diziyê û kuştinê û qetlîamê tiştek nekiriye û va Birêz Menal dixwazim amajeyekê bikim yanî piştî ku çekdarên PYD jîndar revandin binçav kirin em bêjin ev dizî çêbû hat encamdan xwediyê vê mehellê a em bêjin pevguhertina diravan şekwak teqdîmî Emna PYD kirin, ewlehiya PYD kirin lê bi cidiyet li ser vê şekwê nesekinî. Yanî tu bersivek nedan yan jî bi karekî cidî ranebûn. Ev nîşana çi ye? Ê welahî di vê derê de dibê dema ji ê diz re gotin go re sûnd xwe go fereca xêrê ji min re vebû. Yanî te dîtiye kesekî diz bi xwe gileyê xwe bikê yan jî kesekî diz werê bersivekê bidê. Baş e ji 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 2011 heta weke îro gelo PYD'ê di giftûgoyê xwe yî li gel ene kesê re li ka ew zîndan kirin, ka ew kesê ku hatine revandin, ka ew kesê na heta îro ne diyar in, ka ew kesê hatine têrorkirin gelo pkk yek bersiv daye? Na. Gelo pkk heta weke vê saetê qazancê ku îro ji betrolê, ji genim, ji ca bi wa grûpê ku ew nav lê dike dibê grûpê çete çi bi DAIŞ re bê, çi bi rejîmê je bê, çi di maberê grûpê ku îro Girê Spî û Serê Kaniyê û Efrîn di bin destê wa de bê, guftûgo, kirîn û bazar di nav wa de betal nebûne. Ka ew bi kû dê ve diçê? Bersiv nîna. Yanî ev di vê derê de wextê ku tu dibêjê tu şekwê dikê ji xwe şekwe bi xwe xapandina milet. Yanî xwe ez dixwazim bêjim ino ev şekwe ne bi tenê dev devkî bû yanî belge hebûn, vîdyo hat yan jî ev perçe vîdyoyê ku hatibûn tomarkirin pêşkeşî esayîşê kiribûn lê tevî vê yekê jî tu bersiv neda tu karek nekirin. Ê baş e ma revandina îsana qey ne diyar e? Ew keçikê go revandin wekî nemûne deh bû keça mala Gerdo wextê go vegerandin qey ne diyar e kê bû? Baş e ev qa tiştê li ser erdê hemî kes rastiyê zanê, hemî kes zanê kî têror û kuştinê û diziyê dike lê tim û tim derî ew wextê tu ji wa dipirsê dibê saziyê me, deriyê me, ê mafê zaroka, mafê jinê, mafê çêleka, mafê heywana, mafê nisa çi hemî li pêşiya xelkê vekiriye. Di rastiyê de yek derî vekirî tune ye, tim û tim seladariya Qendîl ew ya ku biryarê didê û ew êna karekî baş û ciwan li ser erdê dike ku îro Kurd ji him ji semyanê wa dûr kirin û him ji maf û erdê xwe dûr kirin. Baş e, yanî bi encamdana vê kiryarê çi cûra rastiyek derbarî karê rêveberiya PYD'ê li hember welatiyên Kurd tê xuyakirin? Li gorî nerîna te tevî ku em bêjin gazin jî kirin yan jî şekwe jî rakirin li ser vê diziyê ji aliyê çekdarên PYD'ê ve. Bezê di tarîxa dinyayê de dema ku rêxistinek siyasî hebe û ew rêxistin çixa beşê wê eskerî jî hebin yan grûp jî pê ve girêdayî hebin dema kêmayî û şaşîtiyek li deverekê çêdibe tu rê tu dîrek berê xwe didê rêxistina siyasî yan jî saladariya şer'î. Lê baş e di haleta ku îro pkk tê de ye ji roja ku ava bûye heta weke îro tê berê xwe dê kê. Ji ber ku hezar sazî bi xwe ve ava kiriye grûpeke mafya grûpeke çetaya hezar grûpê diziyê bi xwe re hazir kirine tu berê xwe didê kê dibêjê ez nizanim tiştek li cem min tune ye tê berê xwe dê devereke dîtir kê. Û ev bi şêweyek ji şêwa weke bêçawa di rejîma Sûriyê de zêdeyî 20 efruê emnî hebûn. Heke kesekî tewil dabûba, digot li cem filan kes e, filan kes cem filan kes e, sal û meh tê re derbas bûn, qediye dihat tewindakirin, mêjiyê milet ew bûyer ji bîr dikir. Yanî di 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 rewşa PKK'ê de û kar û kiryar û xiyanet û xedra di heqê milet de dikê, ka kîja dever heye got berê xwe bidiye çewkeyê lê biqedimênê. Şekwe li grûpê mafya û îsabata te nayê teqedimandin, grûpê mafya û çete û îsabat divê milet hişyar bibê, Divê rêxistinên siyasî hişyar bibin, divê xelk bi erkê xwe re bê çi nivîskar bin, çi kesê serbixwe bin, evê grûpa çete hişkere û zelal bikin û ji milet re bidine diyar kirin ku îro pkk li dijî hemî dirawistê, tiştî dirawistê ew ê ku di berjewendiyê gel de bê, lê tim û tim piştgirtina xirabînê digire wekî bombebarakirina Efrînê ku we bi xwe jî kir di raportê. Dema ku rêveberiyek nikaribe welatiyên xwe biparêze yan jî tiştekî pêşkêşî wan bike, çi nav li vê rêveberiyê tê kirin? Di destpêkê de ka em pirsê bikin gelo kê gotiye te ev rêberî hatiye milet biparêzê? Gelo vê rêberiyê kengî, di çi peyman, çi nivîskî, çi belge di destê me de ye ku hatiye ji bo yê milet biparêzê? Em hemî dizanin dema ku Qendîl peya bû bi piştgirtiya rejîma Esed hat ku deverê kontrol bike ku kesek li dijî saladariya rejîmê dernekeve, ku kesek nikaribe mafê Kurdan deverê de pêk bêne. Ev şêwe li Bakur, li Başûr, Rojhilat û Rojava pkk wekî em bêjin Yanî di kaxezek di destê dagirker de ye. Yanî îro tiştê ku li Şingalê dike ya deverê dî dike hemî zelal e. Em bêjin çima deverê naparêzê di vê derê de bi rastî em karekî dikine sukura PKK'ê de ku ew bi xwe ne karê wê ye ne erkê wê ye û ew ê bi xwe negotiye ez hatime milet biparêzim. Hatiye gotiye ez milet Biqulbên me rengekî demokrasî, biratiya gela bixme serê milet de û milet divê ji mafê xwe yî netewî dûr bikevê, divê ji zimanê xwe û kulturê xwe û urf û adetê xwe dûr bikevê heta em karibin miletê Kurd bi carekê tune bikin. Armanc di vê dê de zelal e. Yanî ez çawa gazinekê tê bikêş seladariyeke ne rast û ne rawa û li ser esasekî xwînê û kuştinê û bi destê dagirkeriyê dijmin hatiya vê seladariyê, projeya dijmin dimeşênê. Ji ber vê ji boyî vê heger pkk bi tersê wê kiriba ez xwezê matmayî mabama çawa pkk hatiye milet biparêzê. Pkk hatiye milet bin dest bikê. Belê zor spas ji bo mêvanê me birêz Menal Hisko şirovekarê siyasî tu îro mêvanê me bû gelekî spasiya te dikim.